Û serî rake ez şervanim ba ez hatim fermandarî serî Ez im hunera wendakirî, nezanim dîrokê ji bîr kirî, nezanim pînosê şaş kiriye. Ez hunermend Aycan Kobanî im. Yanî hunermend ne dikare tenê li ser dika bibêje, li ser sehna bibêje. Dikare di mewziya de jî li kêleka şervanan, li kêleka hevalê xwe, li kêleka em bibêjin egîdê xwe hest û berxwedaniya wan bînê ziman. Bi rastî berhemê min gelek in. Yanî em bibêjin strana fermandar û cenga cenge fermandar Sofî her wiha stranên dîtir stranên ser şehîdan gelek stran me çêkirin. Yanî gelek hunermend xwe kêm nebîne. Ew jî weka şervanekî weka em bibêjin helbestvanekî dikaribe cihê xwe di her derê de bigire. Dixwazim vegerim ser axa welat Xerîbî zûr e min nayê tebat Dixwazim vegerim ser axa welat Xerîbî zûr e min nayê tebat Pîrên deryayî xedar in win ku da diçin Masî deryayî birçî ne win ku da diçin We zarok sî wî hiştin win ku da diçin Rûyê wan bi hêsra şiştin win ku da diçin Laşî wendaye hestî tenê ma Laşî wendaye hestî tenê ma Dixwazim vegerim ser axa welat Xerîbî zûr e min nayê tebat Dixwazim vegerim biran û ser axa welat Xerîbî zûr e min nayê tebat. Hêviya min ji ciwanên ku tev radibin, ji ew ê ku ji hunera xwe hez dikin, ji çand û hunera xwe, ji kultura xwe hez dikin, vê riyê bişopînin. Riya Nemir Aram Dîkram, Mihemed Şêxo, Baqî Xido, Mişo Bekebûr her wiha hunermendê dîtir Hozan Serhed her wiha Em hemû mîvan in li ser vê axê em dikarin bibêjin. Em dikarin vê bibêjin. Lê bi vî rengî hunermend dikare çil pê xwe bîlinê ji gotinên xwe, ji awazên xwe. Em ê bi vî rengî berdewam bikin û riya şehîdê xwe û êşega vî gelî di deng û hestên wan bi dengê hunerê, bi dengê hunermendan bi wî rengî em ê bînin ziman bi rastî. Dila me girin ji koçeran, ewna têne ser bêderan. Piştî ku ewna bar dikin, agir berdidin cegeran. Dila me girin ji koçeran, ewna têne van deran.